Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Efrînê ye, derhêner Ciwan Seydo ye. Dema te xweş bi birêz Ciwan tu bi xêr hatiye bernameya me. Êvar baş, serçava spas dikim. Spas. Ev heyamek dirêj tu dûrî welatê xwe ye, çi tê bîra te ji welat, tu çiqasî bîriya welatê xwe kiriye? Ez ji 2007 ji welata xwe derketim. Taban ez ji Efrînê me. Belê. Û ez bîra Efrînê gelkî dikim. Û înşallah rojek were em ê vegerin û Efrîn ava bibe. Spas dikim. Spas. Çi tê bîra te ji welat, zaroktî, bîranîn? Ez dixwazim tu hinekî behsa jiyana xwe li Efrînê bike. Tiştê her her tiştek xweş tê bîra me. Tiştê baş û tiştê ne baş. Yanî zaroka me em li li Efrînê, li Helebê ez li li Helebê mezin bûme. Bes ehlê me xudanê me giştik li Efrînê bûn. Yanî hemû tişt dar zeytûnê, henara, cem Efrînê gelkî tebîetê wê gelkî xweşik e. Fe hemû tişt te bîra me û em gelkî niha mutabe'e dikin exbarê Efrînê. Fe em nikan tiştekî bikin niha. Belê. Karê te li Sûriyê çi bû? Te çi xwendin qedandiye? Min heya sefî niha xwend, bes min tiştek nikarî bikira ji ber ku zehmet bî û yanî wed'ê xwe wed'ê medresê zehmet bî yanî ez nikarî biçûm medresê. Te dî li wir yanî kêfa me ji medresê re nayê ne weke vi derê li Ewropa zarok sibê saet dibin şeş sibê zû radibin dibê Baba min bibin medresê. Kêfa wan jê re tê. Bes li medresê li Sûriyê kêfa me jê re nedihat. Wek tiştekî xesb bû li ser me yanî. Belê. Fe min nikarî temam bikira. Kêfa min jê re nedihat li medresê li Sûriyê. Heya sefê niha min bir û min berda yanî. Ez çûm min kar kir. Te dî li cem me yanî me re dibê sefê nah de. Yanî mesûliyê li ser zarok çêdibe. Rixm sefê niha û diha yanî zarok in hem bes li li bajarê me wek bajar dibin dest yanî ne zarok e. Lazim e alîkariyê xwedayê xwe re bike, lazim e bavê xwe re kar bike yanî musaede bike. Belê. Di wê demê te çi kar dikir? Ez karê fotograf min kir, musewirek li li mentiqê hebû. Ez çûm cem wî ez elimîm û cem wî min dest pê kir. Ez min çûm dawata, me sûret digirtin, me hemû tişt yanî tiştê fotograf min dikir. Tiştê sûreta û fîlma. Belê. Te cara klîp min hebû me çêdikirin. Belê birêz Ciwan te destpêkê te got ji 2007 te berê xwe daye koçberiyê. Sedem çi bûn? Ji ber çi? Ji ber yanî hurriyetê. Ji ber hemû tiştî, ji ber hurriyetê şexsî, ji ber hurriyet ji ber meriv kanibe biştexelê, meriv kanibe tiştekî bike. Meriv tiştê dilê xwe bike yanî. Ez ji ber wê derketim yanî. Kêfa min ebeden ji li Sûriyê nedihat ne ji bo miletê min bes ji bo rejîma Sûriyê ji bo hemû tiştî yanî. Siyasetê Sûriyê yanî her tiştek her kesek dixwaz derkeve yanî her kes derketî ji bo wê meseleyê yanî. Belê. Piştî hûn gihiştin Denîmarkê destpêka we çawa bû? Hûn çawa tevlî wê civakê bûn? Kî alîkariya te kir? Te dî wextê em hatin Denîmark li li Denîmark ne wekî niha ye. Niha gelek Kurd hatine, gelek Ereb hatine yanî wextê ez hatime kesek tune bû yanî. Fe emrê min jî biçûk bû mecal min re lazim ez Denîmarkî yanî bajara elê Kurd tune bûn. Ez mecbûr bûm zimanê Denîmarkî fêr bibim, zimanê Denîmarkî biştexelim, zimanê Denîmarkî xwendina xwe bikim. Û li vir yanî yanî bi xwe hikûmet alîkariyê me re dike. Bilexes yanî me re emrê me re biçûk bê. Faka pirs dikin tu çi hez dikê, kêfa te ji çi re tê, te çi alî te çi kar kirî li Sûriyê, te çi xwendin kiriye. Min jê re got ez musewir im û ez dixwazim vê karî berdewam bikim. Bes ziman zehmet e. Û wan alîkarî min kir. Belê. Alîkariya te kirin xelkê Denîmark. Xelkê Denîmark, bajarê Denîmark, dewletê Denîmark em dibêjin. Belê. Li welatê Denîmark te xwendina sînemayê kir. Kîjan beşê sînemayê bêhtir te eciband te kar tê de kir? Tu kanî bêjî carekî din? Belê, li welatê Denîmark te xwendina sînemayê kir. Kîjan beşê sînemayê te bêtir eciband te kar li ser kir? Te beşê sînema xwendiyê li Denîmark? Belê, min fîlm akademî xwendî, fîlm û sînema, îdad, hemû tişt yanî. Bes li îxtîsasê min sînema ye. Sînema li Denîmark gelekî mutewir e. Gelekî mumesîlin hene li Hollywood kar dikin û stazit me jî û ew ê ber me elimandine ew jî alîkarî û ew jî gelekî karê wan li Hollywood heye. Tiştê sînema li vir gelekî ferq heye yanî ne wekî bajarê me ye ne wekî bajar di Ereba ye. Sînema alemek din e. Belê dixwazim tu behsa vê cudahiyê bikî di navbera sînemaya Denîmarkî, Ewropî û nav sînemaya Kurdî. Belê. Sînema Kurdî ew ê xelkê yanî Hîşam Zemanî ew ê ew ê derhînar gelkî merûf e. Ewa tiştekî baş dike leno ji ber ku kadirê wî giştik ji Amerîkayê ye û ji duwel Îskandinafiyê. Bes ke sînema Kurdî yanî nîne yanî ke Kurd yanî giştik pê kar bikin nîne. Bes ke sînema Erebî ez dibêjim yanî carna ez fîlmên Erebî sêr dikim gelkî exta sînemayî fedê hene yanî. Belkî belkî însanê însanê normal nikanê binirê bes ke însanê vê kara kirî kanê binirê çi exta hene. Yanî mesela em bêjin Berî vê filmekî min dît, elesas fîlm sala 1950 ye, di zemanê Im Kelsûm de ye, bes cilê wan ne ê wê zemanî ye. Ferşê efşê wan, malê wan, dîkorê mal, her dîkorek ji derekê anîne. Ji wan ji ber wan yanî bes tiştek kevn bû, meneto em karin têxin. Dîkor. Na. Leno mere karê bibînê dîkor heye na wextê gi mere derê caîzekê dibê, Oscar dibê. Ser hemû çi belkî tişten herî dîna bû di salê nodî de. Em bêjin televîzyon dîna bû salê salê 1970 de. Bes fîlm tarîxa fîlm salê 1950 ye. Fe ev extaên biçûk hene kesek nikare bibînê. Belê. Yanî. Tu beşê sînem belê fermok. Ji ber wê gelkî zehmet e fîlmek em bên ji Şerq el Ewsat karibê herê Oscar bibê. Yanî tim tim li Hollywood berî giya fîlmê di Hollywood Oscar didin wan piştî wê jî sê fîlma ecnebî bêjin ecnebî yanî ne ji dervayî ji dervayî Amerîka Tim gelkî Rûsya dibê ew bêjin bajarên din dibê. Bes Şerq el Ewsat heya niha bes filmekî Libnanî birî yanî ew jî jê re dibêjin Qadiyê 23. Belê, tu beşê sînemayê te li Denîmark xwendiye, bandora kîl te bû di sînemaya kurdî de. Bawer dikim beşê sînema hênekî qels e li cem kurdan. Bandora kîl te bûye. Yanî tu dibêje. Tu bi kî esirî ye? Em sîneman kurdî çêkin. Bi kî esirî me? Belê. Sînemaya kurdî. Sînema kurdî? Wala gelkî kêfa min ji Hîşam Zemanî re tê. Belê. Muxricê gelkî baş e. Gelek eflam çêkirine. Karê wî baş e. Û çend film hene ez jî min mutabea kirine. Filmê Bêkes ew jî filmek gelek caîze birine. Li Amerîka û li li Cannes festîval hemû der. Belê. Nizanim te dîtî filmê Bêkes. Belê. Bi nerîna te birêz Ciwan Bes. ji ber çi beşê sînema li cem Kurdan pêş neketiye? Pêş neketî ji ber ku sînema bi xwe dixwaze lazim e mumewilîn hebin. Yanî însan hene sponsor alîkariyê wan bikin. Û lilesef ticaret kurd ew id em bêjin id zengîn id kurd nizanin hîn mecalê î'lam çawa ye, nizanin yanî de'mê sînema kurdî bikin. De'm bikin ew jî dîayê dijin ji xwe re. Niha em bêjin ez niha herim ez kê filmekî çêkim, ez niha mîsala ji we re dibêjim belkî wext teng be jî bes ez dixwazim bêjim yanî. Niha ez bêjim ez kê niha filmekî çêkim, ez derim bajarekî em bêjin Swêdê, ez Swêd re dibêjim li hotêl wir hene. Ez dibêjim ez hatime filmekî çêkim, ez dixwazim şixulê deh roja li hotêlê te bimînim, tu dixwazî sponsor bê, dixwazî mumewilî film bê, dibêjî erê. Fe deh roj hotêlê didê mumessilîna, dibêjî okê dîayê ji min re ye, na hotêlê min di hundirê film de, di film de derkevê, di sînema de derkevê û min tiştek zirar nekirî. Belê. Fe tiştê tevî mihom ku sînema kurdî kê pêş kevê. Lazim e de'm meddî hebe. Û taban hikûmet la hewle lehu wela quwe yanî. Yanî ke ke hikûmetê kurdî tune yanî nikare de'm kê. Fa lazim e ev însanê yanî maddiyê wan baş ew alîkariyê bikin. Belê. Ji wan re jî baş yanî alîkariyê bikin ne ne belaş. Wextê tu alîkariyê dikê di dîayê dibê. Belê em ê. Şirketa basa di cem te hebe, şirketa teyare hebe. Dîaya te logoya te li ser sînema derdikeve. Belê birêz Ciwan em ê bên beşekî din. Beşê wênekêşiyê û wênegeriyê we çawa xwe tê de dît? Hûn çawa fêrî wênekêşiyê bûn? Te çawa te dest pê kir? Teswîr. Teswîr niha li li Sûriyê bes hopî bû yanî li Efrînê me kar dikir hopî bes li vir tu derê dikevî mecalekî ekedîmî. Tu dikevî mecalekî her her sûretek her lextak tu dibê lazim e qisetê wê hebê. Tu nikanê bes dibêje sûret xweşik e ez dixwazim vê sûretê vê darê bikişînim ji ber ku xweşik e. Na. Lazim e tu wek fenan teşkîlî çawa lewha xwe çêdikî em derin me'redê dibêjê ev lewha min wilo wilo çêkirî qiseta vê lewhê wilo ye. Lazim e her sûretek her resmakê me re digirê. Lazim e qesata wê hebe. Dikare bê ser denkê. Ev firqê mabînê akademî heye, mabînê ê professional heye û mabîna ê ê hawî heye. Ferqa wan gelek e. Lilesef kesek nizanê leno niha teknolojiye û mobayl û hemû tişt pêş ketî her me re quality baş dibînê me re dibêjê okey heva însanekî Teswîra wî baş e, ew muxricik e. Bes ne wilo ye. Belê. Hemû tişt wek resim e. Birêz Ciwan wêneyên we yê destpêkê di çi çarçoveyê de bûn? Dema te dest pê kir, we çi we çi wêneyên destpêkê bûn? Çawa destpêkê bû? Belê. Niha niha yani Suretên rojekê we ê Rojava çê bibê ez destpêkê di çi dixwazim mecala de bûn? Min çi mecal de dest pê kir? Belê. Niha ez tiştekî ji te re bêjim belkî tu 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 bêjî ev heneka dikê. Wextê tu derê destpêkê de dikevî akademiyê elaba ji te re tînin ji te re dibê elaba bi elaba bilîz, elaba kar bike. Tu dibê çawa ez ê elaba çêkim? Ez hatime akademiyê, ez hatime fîlmekê çêkim, ez dixwazim kemîrê bielimim. Dibêje na lazim e tu elaba çêkê tu heta zanibê tu hevalê xwe ve hûn çawa kar bikin, hûn çawa ew elabê terkîb jê re dibêjin. Li ser vê esasî li ser vê esasî tu kar dikê. Tu çawa renga dibînê, tu çawa Tetbîqê te elaba de çawa ye? Yanî gelkî gelkî yanî dikevin hundirê tişta hundirê nefsî yanî. Lano tiştekî tu çêdikê musteqbelen dikê filmekî çêkê dikê ji waqia bibê çêkê. Felazim tu zanibê 100% waqe çawa ye û tu wê nirînê bidê muşahid. Belê. Berhemên te çend in dixwazim tu behsa wan ji me re bike û zehmetiyên destpêkê bi te re derketin di vî warî de. Zehmetê zehmetê me çawa bî yanî zehmet ji 2007 heya 2011 tiştine bû zehmetê min ziman bû. Belê. Min ziman ez min dixwast ez fêr bibim zimanê Denîmarkî ji ber ku ez karim têkevim cama. Bes zehmetê piştî 2011 zehmet çêbû yani ji ber ku herb çêbû li Sûriyê qeleq li cem me çêbû em li em li Ewropa ne û ehlê me li Sûriyê ne û ehlê me li hemû der hebûn yanî. Ez behsa zehmetiyê kar dikim birêz Ciwan. Zehmetê kar dike. Zehmetê zehmetê kar ziman bû belkî ziman zehmet bû ji me re. Bes ji ber wê piştî wê min wek bêjin li vir xwendin emelî û nazarî heye min cîkê emelî dî û ez çûm bes zehmetê reîsî yanî ziman bû. Belê. Di warê derhenêriyê û wênegeriyê û reklam de gelek berhemên te hene. Dixwazim nas bikim tu ji kîjan hunermenda re klîp çêkirine. Tu behsa berhemên xwe bike. Emalê xwe. Hunermend ê Kurda me ji hunermend Hikmet Cemîl re çêkirî Bangîn. Belê. Bangîn Efrînê. Me ji hunermend Dilo Dogan re çêkirî strana wî bû çi. Gelek hunermend hene ji Efrînê, Şoreş Bekir, Heysem Burc. Ev karê Kurdî karê karê yanî Denîmarkî jî hemû beramij min gelekî beramij çêkirine, beramij dokumentarî min çêkirine ser Newrozê, beramij ser lacîîna çêkirine li vir li Denîmark, beramij ser şoreşa ew jî beramij ser şoreşa Sûriyê, ser şoreşa Kurda hemû tişt. Gelekî baş e. Em ê behsa karê te li kanala Danîmarkî bikin lê piştî navberekî biçûk. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvanê xeleka me ji Denîmark ma re ye derhêner Ciwan Seydo. Carkê din tu bi xêr hatiye birêz Ciwan. Spas. Spas. Amûrên teknîkî yên pêşketî çiqasî alîkariya wênegerekî dike da ku bi ser keve? Teknîkî yanî sedî ez bêjim sedî çel sedî su alîkariyê dike. Belê. Bes hemû tişt yanî niha dikanê bi niha bêjin teknîkî em dibêjin kamera baş, hemû tişt baş, reng ronahî baş bê. Bes dikarê niha îza qisetek te baş hebê, senaryoyek te baş hebê dikanê bi telefona xwe jî çêkî yanî mişkile tune ye. Fe ez dibêjim ji ber wê 140 teknîk niha pêşketinê dinya baş e. Bes bes nikarê nikarê senaryoyekê baş te re çêkî. Lazim tu senaryo baş çêkî. Belê. Em li ser karê te li kanala Danîmarkî de biaxivin. Kengî hûn tevlî vî karî bûn û karê we çi di kîjan beşî de yê û hûn çi pê çi pêşkêş dikin? Dixwazim tu hinekî behsa vî karê xwe bike. Karê min ji 2012 min li kanalê Danîmarkî kar kir Belê. heya 2017. Karê me giştik hemû yanî exbar hebûn beramij dokument beramij wesayîqiyê dokumentarî beramij terfîhî hebûn carna jî hebûn yanî em bêjin Newrozek ba ya tiştekî Kurda heba min yanî. Min textiye dikir yanî her tim min textiye dikir. Her tim muzaharak ba, tiştek ba, iye tiştek ba. Yanî ji min re mecal hebû min textiye kira yanî. Ji bo kanala Danîmarkî yan ji bo xwe? Ji bo e. Na ji bo kanala Danîmarkî. Belê. Belkî hemû çi muzahara çêdibûn li Danîmark yanî ez tim hebûm yanî taban alîkariyê min me me gelkî kontakê min bi bi ew bêjin navê ji bîr kir Cemiyet el Kurdiyê hebûn yanî em bêjin muzaharak çêkirana tiştekî çêkirana digot ciwan filan rojê em ê herin li pişê berlemanê bisekinin tu çawa dibînî em çawa bikin gelkî alîkarî wan kirî ji ber îlam textiye li îlamiyê li Denîmark gelkî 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 pêşketî bû ji ber ku baş bî yanî yeke Kurd li kanalê Denîmarkî kar dike kanê tim alîkariyê miletê xwe bike û li her derekê yanî her derekê yekî Kurd kar bike kanî alîkariyê bike. Belê. Baş bû yanî. Baş e. Piştî vê kanala Denîmarkî tu aniha tu çi karî dike? Aniha haliyen tiştek tune ye ji ber ku korona ye. Ez heta niha kar dikim yanî reklama ez çêdikim. Berî vê me filmek biçûk çêkir bi kinik filmek kin em dibêjin çi kinik bi Efrînî film qesîr. Bes wekî din em reklama çêdikin. Ew film li ser çi bû naveroka wê filmî ser çi bû? Film li ser keçikakê ye nexaşê nexaşiya seratan pê re çêdibe. Helmê wê keçikê jî herê Medînet Elab em bêjin Medînet Melahî û nikarê herê lan ji ber ku menع kirine ji ji misteşfê derkefê. Fe bavê wê derê dem cem cem Însan hene karin dixwazin bixetifînin yanî ji ji misteşfê bixetifînin û bibin Medînetil Melahî. Bes li bîdayê mero pê dihesê ino bavê wî dixwaze pera bidê nê îsabeta ji ber ku here keçikê bikujê ya jî nizan tiştekî bike. Mero nizanê bes dawiyê îsabe derdikeve îsabek baş e û û alîkariyê wê keçikê dike ji ber ku herê Medînt Melahî leno dinya şev dibe û derin Medînt Melahî Belê. Derin Medînt Melahî vedikin. Bi çi zimanî bû? Keçik ji xwe re bilîzê. Bi zimanê Denîmarkî bû. Zimanê Denîmarkî bû. Di rojên wê di rojên we yên. Çêkir ji ber ku ji bo emrad seratan ji bo zaroka. Te ev film ji bo kanala Denîmarkî çêkir? Na filmek me ji em grûbek bûn me ji xwe re çêkir me got em ê biqedimînin mehrecanê Oscar der çi tê wilo. Tu xelat we wergirt ji bo vî filmî? Tu xelat we cewaiz stendin ji bo vî filmî? Negirtî na me ne standî me hîn ti cab ji me re nehatine. Ji ber ku ji bo korona hemû tişt sekinî yanî. Ez nizam belkî em bibin yanî. İnşallah. Birêz ciwan di rojên we yên pê de hûn dixwazin çi bikin? Di warê derhenêriyê de hûn kar bikin yan di warê wênekêşiyê mijûl bibin? Hûn dixwazin çi warî de? Niha mişkila min li vir ez dixwazim emala çêkim bes ez ê emala çawa çêkim? Ez nikarim munafesê miletê Denîmarkî bikim. Ez nikarim meselen derhênarek Denîmarkî heye û derhênarek Kurd heye. Gelkî zehmet e yanî şirket întaj yekî Kurd îxtiyar bike yekî Denîmarkî hebe. Yanî ew tişta jî heye yanî. Deymen li ewlewiyê Denîmarkî re yanî. Sîqata wan jî yanî erê ew baş in der bes sîqata wan bis yanî bi bi miletê Şerq el Ewsat tune yanî. Heta tu ji wan re pêş bikê no ez Kurd im, ez wilo me, ez wilo me heyata baş nas kim. Fe munafesê ez nikarim munafese bikim bi miletê Ewropî re yanî. Gelkî zehmet e. Belê ji bo demên bê çi proje û berhemên te hene? Berhemê min em yanî em gelekî drama çêkin, gelekî em film dixwazim filmekî xwe çêkim, filmekî dirêj çêkim. Bes ji min re mumesîlîn. Gerek mumesîlîn professional bin yanî. Niha gelek hene dibêjin a filan kese heye bes ew ne youtuber in. Youtuber ne wek mumesîl professional hebî. Û dixwazim bi zimanî kurdî filmekî çêkim. Ew wek dibêjin ew xewna min e yani ez filmekî çêkim bi zimanê kurdî li ser sînema alemî li ser sînema hemû dera dinya belav bibe yani. Û akterê kurd henin ku karibin bilîzin di filmê te de? Gelkî zehmet e lena ji ber ku ê herê bilîzê jî bi zimanekî din dilîzê fe zehmet dibe yani. Belê. Yani ê heye li Almanya mesela em bêjin xwendî nikare kurdî wî ne zehmet nemekine. Niha mesela ez jî kurdiyê min ne gelekî baş e. Fe tikê bi zimanekî kurdî baş çêke ew jî zehmet e ji me re yanî. Belê. Birêz Ciwan bala we heye hûn vegerin. Belê fermok. Got ez dibêjim belkî ev cîla niha em yanî emrê me gişt niha 36 37 belkî em karibin tiştekî ji cîlê din re çêkin. Ji medresa û ji wan re vekin tiştê em bielmînin rêya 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 baş rêya rêya xwandinê rêya herin tişta tişta bi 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 kar yanî bi rêya ilm bibin tişta ne bi rêya em bêjin herê meslehetekê bixwîne ji xwe re her meslehetekê ji xwe re bişxule na lazim e herê bi rêya ilm tişta em bêjin resim dibê em bêjin teswîr dibê Lîska fîlma dibê hemû tişt yanî heta karê huneriyê jî em bêjin ke karê dixwazê bê musîqar hemû tişt gerek bi rêya ilm bê ne bi rêya em bêjim her em. Di bala we de heye vegera welat? Na. Ji ber çi? Gelekî zehmet e. Ji ber çi? Sedem çi ne? Yanî wextê halî ez dibêjim na bes belkî pêşkê yanî welat çê bibe ez ê vegerim çima ez venegerim. Ez dixwazim vegerim ez dixwazim ez vegerim medresak xas ji bo wek akademîkê çêkim xas bê ji bo ez karibim ev cîlê cîlê biçûk derxînim professional bin yanî. Belê ez dixwazim vê pirsê bikim tu qala dibistanekê dike hûn naramin ku bibin rahîner û hin ciwanên kurd fêrî wênekêşiyê bikin derhêneriyê bikin hûn difikirin bi vî tiştî? Ez gelkî difikirim vê tiştî ez gelkî dibêjim min rojek bibê em bêjin bajar çê bibê welat çê bibê ez ez ê herim medresak çêkim medresak xas çêkim akademîkê çêkim ji ber ku ev xûrtid biçûk aniha bi zarokid biçûk pêş kefin mezin bin herin riya ilm hemû tiştî bi ilm bibin bi medresa bibin. Belê. Birêz Ciwan şîreta we ji bo ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê. Carekî dê bêjî. Şîreta we ji bo ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê. Hûn çi şîretê li wan dikin? Nasîha yanî. Belê. Wek min gotî tişta bi ilm bibin, tişta herin medresê xwendina xwe bikin. Nebêjî ez ê medresê berdim ez ê herim karekî xwe ji ber ku min karê em bêjin karê xiyatiyê ecibandî, karê resim ecibandî ez dixwazim herim cem vî kar bikim. Na. Her kar bike. Tiştê emelî jî baş e. Mera mera karibê bikê. Bes tim hemû tişt bila bi riyê ilm bê, bi riyê medresa bê. Belê. Tu wek. Ez vê nesîhetê dikim û ji ji dûr kevin. Niha lilesef yanî ev cîlî niha em bêjin emrê wên 15, 16, 17 sal em ne gelkî bêjin xewna wan bibin youtuber, xewna wan bibin ser youtube. Ev ne ev ne tiştekî belkî youtube piştî salekî di salî din ne wilo yanî modern bê. Xelas niha model youtube e bes. Em bêjin piştî du sal sê salî din tê çawa bikê? Youtube xelas bû tê çawa bikê? Here tişta bi ilm here. Belê. Tu wek derhêner, wênekêş, wêneger tu çi şîreta diki gelo derhênerê serkeftî divê çi li balê peyde bibe? Wek min car berî vê got jî no hem jî sînyarekî baş çêkin, qisetekî baş çêkin ji hemû tiştî re. Ke teswîr mişkile tune yanî bi telefona teswîr dikê bi çawa teswîr dikê gelekî me gelek eflam hene çûnê cawayz Oscar birine bi riya telefona teswîr kirine yanî mişkile tune ye. Belê. Tiştê baş qisa sînaryo baş bê. Baş e. Birêz Ciwan gotinik te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Ez dixwazim gelkî spasiyê we bikim, spasî te bikim. Pir baş e vê karî dikin. Karekî pir baş e û ez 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 wasêxim e yanî hemû hemû kes jî li pişt vî karî dikin gelkî gelkî hene belkî tewî jî çê dikin. Serbilind im. Spasî we dikim. Gelek spas ji bo te birêz Ciwan Goyro tu bû mêvanê me serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Spas. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim derhêner Ciwan Seydo, spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Hîloz Lorîn. Heta carek din çarşemek din bimînin bi kêf û xweşî.